Di dan û standina her mirovekî de, di her warekî de ji warên jiyanê, rewişta wî di dawiyê de têde diyar dibe û awayê bersivdan û karvedanê li gel mijarê, perwerde ku rêbaza ku ew di jiyana xwe de dişopîne eşkere dibe. Sosyal medya niha pencereya herî berfireh e ji bo diyarkirina rewişta wan kesên ku rûpelên wê bi kar tînin ku çend hewldan hebin ji bo xwe veşartin li paş kesayetiyeke nemûneyî lê di dema karvedan û torebûnê de kesayetiya xwe ya rasteqîne nîşa xelkê dide. Ew jî di riya belavok û komêntên xwe de li ser belavokên xelk û aliyên dî. Rêxistina PKK û alî û destikên ku jê derketine ta niha nikarîn kesên xwedan bingeh bixapînin û tevlî xwe bikin. Ji ber ku ne xwedan rêbazeke nemûneyî ne û ne jî karîn armanceke pîroz bi dest bixînin. Û ji ber wê yekê tenê kesên xwedan berjewendiyê kesayetî û yên astnizm di rewişta xwe de û yên dûr ji xwendin û rewşenbîriyê tevlî wê rêxistinê bûne. Û di her warekî de ew perwerdeya dûr ji rewiştê di kesayetiya endam û alîgirên wê de diyar dibe. Gotinên çewt û xerab, sixêfdan an ku xeber û pir dûrbûn ji rewiştê yên ku raserî namûs û rûmet û kerameta kesayetiyên sivîl û bêalî ji aliyê alîgirên PKK û destikên wê wekû PYD li jêr belavokên li ser rûpelên sosyal medya tên dîtin. Tenê jin jî ku dayikên ciwanên xapandîne yên riya PKK û aliyên wê yê dî girtine jî neparastîne ji wê yekê. Ew jinên ku cergê wan ji bo zarokên wan yên winda şewitiye û hin ji wan jî dayikên şehîdan e. Di xwenîşandana dayikan de yên daxwaza zarokên xwe ji HDP dikirin, dayikek cereksotî an ku kezebşewitî daxwaza naskirina çarenivîsa kurê xwe dikir û hejmarek dezgehên ragihandinê ew vîdeo belav kirin. Li jêr wê hevpeyvîna ku li gel wê dayika ku eger heye dayika şehîd be, pîstirîn sixêf an ku xeber hatin nivîsandin ji aliyê alîgirên PKK û baskên wê ve. Mîna gelek vîdeoyên dî yên rastiya wan rêxistinên şaş diyar dike ku bi heman awayî danûstandin li gel dibe û sixêfên pîs tên nivîsandin. Alîgirên PKK û baskên wê bi wê yekê bêhtir perwerde û rewişta xwe ya dûr ji kurdayetiyê nîşa xelkê didin.